Divan Rojan de carekedin êrişên dijber di navbera Îran û Amerîkayê de pêk hatin. Şevaborî Amerîkayê 107 xalên Îranê bombebaran kirin. Piştre artêşa Îranê bersiv da û êrişî depoyên sotemeniyê baregeh û binesaziya Amerîkayê yên li welatên kendavê kir. Her wiha Wezareta Tenduristiyê ya Îranê daxuya kirin ku ji ber êrişên Amerîka yên li ser Îranê 14 kesan jiyana xweş dest daye. Piştî daxuyaniya Serokê Amerîkayê Donald Trump, Amerîkayê du pêlên êrîşan li dijî baregehên Îranê da dest pêkirin. Amerîkayê ragihand ku wan 107 baregehên Îranê bombebaran kirine. Fermandariya navendiya Amerîkayê CENTCOM diyar kir ku wan di êrişên xwe de pergalên parastina hewayî, alavên çavdêriya beravê, depoyên mûşek û dronan û şiyanên deryayî kirine armanc. Her wiha Ajansa Nûçeyan a Farsê jî ragihand ku roja pênçemê Amerîkayê di êrişekê de pira trênê ya Aqteka Xan ku korîdoreke trênê ye û Çîn, Tirkmenistan û Îranê bi hev vegirê de de bombebaran kiriye. Têkildarî vê mijarê artêşa Îranê ragihand ku di bersiva êrişên Amerîkayê de wan baregeh û pêgehên Amerîkî li Kuweyt, Qatar û Behreynê kirine armanc. Li gorî Îranê, sîstema Patriotê li Kuweytê, baregehên Amerîkî li Qatarê û depoyên sotemeniyê yên Amerîkî li Behreynê ji aliyê dronan ve hatine armanc girtin. Supaya pasdarên Îranê jî berê ragihand bû ku hêzên wê yên deryayî di operasyonên hevveş de baregehên Amerîkî li Kuweyt û Behreynê armanc girtine. Li aliyekî din, Serokê Têkiliyên Giştî yê Wezareta Tenduristiyê ya Îranê Hüseyin Kermanpûr diyar kir ku di van du rojan de Amerîkayê 5 parêzgehên Îranî armanc girtine. Her wiha Hüseyin Kermanpûr anî ziman ku di encama van êrîşan de heta niha 14 kes hatine kuştin û 78 kes jî birîndar bûne. Ji kesên birîndarbûyî 47 bo nexweşxaneyê hatin veguhestin.